Rejima Iranê mijûlê nûjenkirîna bernameya Swêya navkî ye. Donald Trump, serkomarê Amerîka, li axaftinên Swê li Kongreyê de zêdetir ji her mijarekê îşare bi rejima Iranê kir û tevî berevanî kirin ji siyasetên Swê li hember rejima Iranê huşdarî da ku rejima Iranê tevî hemû huşdarî danên vî niha mijûlê zindîkirin û nûjenkirîna bernameya Swêya navkî ye. Serkomarê Amerîkayê bi tekezî ragihand ez bitî awayekê derfetê nadîme mêzintirin piştevanê terorîsmê ku bikare bomba navkî berhem bîne. Donald Trump got. 47 sal temenê rejima Iranê têjiye ji hînardekirina terorîzmê mirin û kînê. Herwîsa serkomarê Amerîka îşare bi swênîşandana vê daviyê li Iranê kir û got, rejima Iranê zêtir ji 32,000 kes ji xelkê Iranê kuştin. Rejimet vidar vekirin û niha jî mijûlê zindîkirina bername xwe ya navkîne û bernameya mûşekiya xwe hêta asteke zêdikirine ku bûye gef bo ser Ewropayê û mijûlê berhemanîna wan cûre mûşekanîn ku bikarin Amerîkayê bikin armanc.